تماشاوانên hêja girêdayê rewşa korona û biryarên golê Tirkiye beramberî wê hatine girtin. Em derbasî Colemergê Bakurê Kurdistanê dibin. Erdal Sîpan bizîşk ji Colemergê li gel min e. Dembaşkekê Erdal. Doktor Erdal yekem ez dixwazim wê pirsê bikim ku niha ew rênimayên ku li ser vayrosa korona hatibûne dayîn têne rakirin. Ev yek dikarî çi bandorê bike dîtinata ser wê yekê çi ye? Merheba, şevbaş serçavan. Birastî wekî hûn jî dizane eva dora şeş mehan e hemû reseranserê cîhanê wekî pirsgirêkeke mezin di rojevê de cî digre. Li Tirkiye jî her wiha di Bakurê Kurdistanê de jî dîsa wekî pirsgirêkekî hîn jî dewam dike. Heta niha hinek tedbîr hatin girtin her çiqas tedbîr kêm bin jî lê dîsa hinekî kêr hatin hinekî ev belavbûna vê virûsê asê kirin ya rast. Lê belê hêj mixabin ev talûke ev xeternak hêj derbas nebûye. Hîn jî ev virûs di nava civakê de ye digere belav dibe. Doktor Erdal min dixwest ez wê pirsê bikim niha mesela li Herêma Kurdistanê ew rênima hatine sistkirin. Piştî sistkirina wê hejmarekî zêde êgo nexweşkeftî hene. Lê sedema nexweşkeftina wal gora pêla yekem cudatir e. Gelo piştî rakirina wê. Ev yek wekî pêla duyem dikarê bê hesibandin Doktor Erdal yan jî wisa dike ku ev peyvendiya sosyal dihêle ku vayros bawayekî berferehtir belav bibe divê babetê de gotime ronî bike. Birastî ez ê ji bo heta ser wê yanî heta niha belê ev vîrûs dest pê kiriyê pêla yekem hat hejmara nexweş zêde bû ana hinekî kêm bû lê belê ev nayê wê wateyê ku dê dîsa zêde nebe. Yani ev tedbîr ev rênûma divê wek serê sêlî di çawa hatiye girtin hîn ji wisa dewam bike heta ku ev korona ev vîrûs ji nava gel ran nebe tune nebe nekede û melû nikare xwe sist bike. Yani mesela hinek dera em zanin hinek ciya hejmara nexweşan hema ber tinebûnê bû lê belê cardin zêde bû. Niha nexweşînê vîrûsa bi vê rengî ne. Gava tedbîrên xwe baş nestînî di vêya berdewam nekî xwe sist bikî divê de va tedbîra rakî ev vîrûs dîsa derfeta xwe zêdekirinê dibîne û çiqasî li însana belav bibe ew qas zindî dimîne ew qas xwe dide jiyandin û ev nexweşî jî naxede. Doktor Erdal belê. Doktor Erdal niha li Tirkiyeyê tu amar li ser nexweşan li bajarên cuda cuda nehatine destnîşan kirin. Lê min dixwest ez wê yekê ji te bizanibim li Bakurê Kurdistanê rewşa belavbûna vayrosa korona çawa bû. Gelo divê babetê de tu ronahiya tu nirxandina gotî ji me re bikaribê bikê heye. Birêz ji xwe heya we jî jê heye mesela taybet jî li Wanê ji ber ku hinekî sistahî çêbû şîn û şahî çêbûn însana ew peywendiya civakî zêde bû û hejmera kesên ku bi vîrûsê ketine jî nişkê ve zêde bû. Ev yeka ji xwe tê zanîn. Medya jî vê dide. Rastiya wê jî ew e ji xwe gava em diaxivin wisa jî agahî têne dayîn her wiha qasî ku em zanin di nava sê çar rojên dawîn li Amedê dîsa hejmara nexweşan nexweşiyan zêde bûye. Doktor Erdal belê li Colemergê rewşa waye? Yani Colemerg tabii cihekê biçûk e taybet dizanî hûn zanin ji xwe ev bajarê mezin bajarên pêkilhev zêdetir ketin bin bandora vê nexweşiyê. Colemerg li gora bajarê mezin bajarên têkilhev giran cihekî ku însan berbelav dijî ji bona wê ji xwe zêde nexweş tune bûn lê belê aniha li gorî rewşê divê aniha Colemergê nexweş tune biyana lê mixabin nexweş hene car kêm dibin carna dîsa zêde dibin. Doktor Erdal her wiha min dixwest ez wê yekê bizanibim niha li Tirkiye ew rêk hatîne rakirin ev dema normalizasyonê
li Bakurê Kurdistanê li gora bahweriyata dikarî çi bandorê bike taybetî jî gava ku mirov digirê dest wekî te destnîşan kirî ev şînî dawet kombûn ev mesafeya sosyal yani mesafeya civatî ku divê mirov bixî nav xwe de pêşniyara te çi ye yani hev welatiyên me ê Bakurê Kurdistanê bi taybetî divê çawa xwe biparêzin ji vê belavbûna vîrusa korona divê pêla duem de. Birêz hêjî mesela di nava gelê me de gelek kes dibêjin ev vîrus tune tiştekî wisa tune dibêjin. Hîn jî li rastiyek heye belê ev çawa derketiye ji ku derketiye bi destekê çêbûye em vêya nizanin lê belê rastiyek heye ev vîrus heye. Di nava gelê me de jî heye ev vîrus dibe sedema nexweşînê, sedema mirinê divê gelê me vêya baş fêm bike û ev çawa belav dibe ev yeka jî baş tê zanî divê warî de çi tedbîr lazim in gelê me vêya bêk bînin û ciyê qelebalix şahî şînahî nêzîkatiya kombûna bi hevdûre civînên bi hevdûre divê nekin bes em heta hetayî di hundir de namînin rast e lê belê xwe parastin girîng e wê mesafeyê divê em hetin biparêzin yani rica min ji gelê me ev e serxweşî çê dibe dibêje îca kesek miriye em çawa serxweşiyê da neynin çawa em şînê negirin yani ana nexweşî heye ê mirî ji xwe miriye Xwedê rehma xwe lê bike lê belê ê mayî em nevêjin rîskê piştî ku mesela ev nexweşî rabû meriv dîsa dikare konê sersaxiyê dayne meriv dîsa dikare şîna xwe bigire lê belê îro ji ber serxweşiyan ji ber konên şînê bi sedan kes car din ev nexweşî girtin ji wana hinek rewşa wan giran e ji wana hinek jî mirin ji ber vê yekê. Bele. Rica me ev e em va hevdîtinên komî va hevdîtinên civakî em heta demekê talok bikin. Em ji bîr nekin lê em talok bikin demên pêş de demên xweş de em dîsa vana bikin şahiyê xwe jî bikin şîna xwe jî bigirin lê belê em aniha xwe miqatebin xwe biparêzin ji xwe divê em divî warî de yani hinekî jî bêxwîyî û bêxwedanin divê em civak wek kesayet em xwe takekes em xwe miqateb bibin pêşiya vê yekê bigirin her çi qas normalizasyon tê gotin jî em wisa xwe bernedin ji ber ku ev vîrus e vîrus heta yek jî bimîne dikare yek carê ve bi sedan kesan zêde bibe ev rastiyek e û divê em li gora vê rastiyê tedbîrê xwe bistînin Bele. xwe miqate bibe. Bele spas bo te Doktor Erdal Span ku ji Colemêrgê tu li gel min. Spas xweş serkeftinê dixwazim ji bo we.